Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Ay ay. Ya çend roj estem vira zanî. Ew lawik tu birayê xwe tên birayê wî ye ku rapê wî ye. Biro ev birayê te kî ye? Azad li ku ye? Azad bipirse. He. Azad. Em dereng man. Saat çi ye? Saat 8:05 dakika. Waa. Filmê me saat 8'dan de ya. Ez li ku ye? Azad li ku ye? Ya Azad li ku yî? Saat çi? Soza me heye nehat. Erê welleyê ya saat heşta sinema dest pê dike, film dest pê dike û. Wesa jî nabe ya. Em ê çawa bikin? Spas birêm spas. 5 dakika me ma. Espas. Erê welleyê. Mem çi bikin? Em jê xwe Ka- em heviyayî bin. Telefona wî kim? Telefon bike. 05 22 Ah. روش باش از Ha Rojbaş Azad, Rojbaş. Kuru tülü kuy. هون دکارن مساج کی جمرا بهلین از این Aha. و بگرم Çi? Mesaj eviye. Oo. Kuru. Em kahve ne? Ben de tane. Film dest pedike saat 8'ta. Ku ye? Disa Azad. derek may bilet cam tane. Kuru kuy. Aha mesaj ne? Kuru em ben de tane ha. Tamam. Kahve kraka sinema tüne müderine. Te bigre belki ew bigere. Ta ha. Xalq kahve hunde. Dikeve hundur. Film dest pedike. Em çava bakın ya. Likuye ya. Hah, ve saat 8. Em çi bikin? Saat 8'ta film dest pê kir. He, sinemaya. Ne yapacağım? Azad deren katiye, o babar deren katiye. O ben de bana kuru. Em li bende azadin li film nel Aha bende bir se telefonun ser. Ne dikkat? Evet. Alo. باور Ha Azad. بله بله Kuru tulu kuy. کرو از سینمای ما هون لکنه La deren meke emcili sinemaya ne? کرو فیلم دست بکر ورن Azad li sinemaya. Lan kuru küçük sinemaya çimatta ne binin? Rojdacı cemmine. تگو ام سینمای نه از و نابینم Tu deradı ki ma emci tane binin. Tu küçük sinemayı. Ew jî li sinemaya. کرو از سینمای ما سینما هوال Sinematçı. سینما هوال سینما هوال لآمده Tılın mali. کرو سینما هوال Mala? Azad li mala? Ne mali? کرو سینما هوال باور Ha, Azad nel mala. Ha sinema haval. اره Emci bu derine çimatta ne binin? ایچم از و نابینم Kuru ka benerim ha dibine ya dibe sinema ya uç atyalı sinema ya. کرو زو فیلم دست بکر زو ورن Bilet cantane. Eme cevap bakın. اره ايش بر وساش ورا بجم زو ورن Benerim ne fendarı. Bejam li qehwena. Ha tamam mütehdit kuru tamam estem cemte hadi rojbaş. De başa. Hadi hadi. Tişma. îro jî em ê fêr bibin bê em bi kurmancî çawa cihê xwe dibêjin. Ha. Gava ku mirov ji hevdû bipirse bê ew li kîjan cihî ye, hingê mirov cînava ku bikartîne. Ku dikeve şûna navê wî cihê ku em lê ne. Mirov dibêje tu li ku yî? Tu li ku yî? Ez li ku me? Tu li malê yî? Tu li malê yî? Ez li malê me. Yani bi İngilizî wer û bi Fransî û. Bi Kurdî jî dibe
li ku. Le ku. Le ku. Her car gerek li pêve be. Ji ber wê ew cihê ku em ê navî wî bibêjin û em lê ne, em her car liyê datînin pêşiya wê. Em dibêjin ez li Diyarbekirê me. Ez li Diyarbekirê me. Ez jî ji Dêrsimê me. Na, Ne ji. Li. ez ji Dêrsimê me yanî tu ji wî bajarê yî dê û bavê te ji wî bajarê ne tu li wir çêbûyî belkî. Lê gava ku tu bixwazî cihê ku tu lê yî bibêjî wê çaxê tu li bikartîne. Ha. Ez li Amedê me. Ew jî dibe. Ez li Diyarbekirê me, ez li Amedê me, ez li Culemêrgê me, ez li Amûdê me, ez li Mehabadê me. Her cara ku mirov navê cihê ku mirov lê ye bibêje, mirov lêyê lê dide dike. Ez li qehweyê me, ez li sînemayê me, ez li mektebê me. Belê. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne mirov çi dibêje? Ez ne li sînemayê me. Ez ne li mektebê me. Bijîn. We fam kir? Belê. Bijîn. Ay ay. Ya çend roj estem vira zanî. Ew lawik bi birayê xwe ve tên birayê wî ye ku rapê wî ye. Biro ev birayê te kî ye? Azad li ku ye, azad bipirse, He. azad. Em dereng man. Saat çi ye? Saat 8 kêm 5 deqeya. Wow. Filmê me saat 8 de ye. Ez li ku ye? Azad li ku ye? Ya Azad li ku ye? Saat çi? Soza me heye nehat. Erê welleyê ya saat 8 sinema dest pê dike, film dest pê dike lo. Wesa jî nabe ya. Em ê çawa bikin? Spas birêm spas. 5 deqe me ma. Espas. Erê welleyê. Mem çi bikin, em jê ve xwe Ka- em hêviyayî bin. Telefona bikim. Telefon bike. 05 22 Ah. Roj baş. Ez Ha Rojbaş Azad, Rojbaş. Kuru tulu kuy. Hûn dikarin mesajekî ji min re bihêlin, ez ê li Aha. we bigerim. Çi? Mesaj eviye. Oo. Kuru. Em kahve ne? Ben de tane. Film dest pê dike saat 8'da. Ku ye? Disa derek may bilet cem tane. Kuru kuy. Ha mesaj ne? Kuru em ben de tane ha. Tamam. Kahve Kraka sinema tune müderine. Te bigre belki ew bigere. Ta ha. Ew zanî ku em li qehwêna. Ma sözame ha bu. Yani ew zanî ku em li qehwêna. Mesaj şans jerago. Em li qehwêna lê em nizanin azad li ku ye. Na. Ne male? Nizanim li ku ye. Tujkuti mal ne bu? Mal da ne bu? Ez nizanim soza me li vira. Yemin sözem bu böyle katune desa derang ma ya. Ya her dem vardı ka. Çan jara em söz dedin havdu. Kad tüccar söze khan nagre. Rasta. Derenge. Ha? Kamezeke. Halk kave hundur. Dikeve hundur. Film dest pedike. Ama çava bakın ya. Likuye ya. Ha, ve saat 8. Am çi bikin? Saat 8 film dest pê kir. He. Sinemaya. Ne yapacağım? Azad deren katiye u baver deren katiye. O ben de bana kuru. Em li bende azadin li film nel benda me. Bisa telefonumu sar. Ne dikey? Evet. Alo. Bawer. Ha Azad. Belê belê. Kuru tulu kuy. Kuru ez li sînemayê me hûn li ku ne? Lav dara meka emcil sinemaya ne? Kuru film dest pê kir werin werin. Azad li sinemaya ye. Lan kuru küçük sinemaya kime tane binin? Rojdacı cemine. Te got em li sînemayê ne ez we nabînim. Tu dara ki ma emci tane binin. Tu küçük sinemaya. Ew jî li sinemaya ye. Kuru ez li sînemayê me sînema heval.
Sinema çi? Sinema haval, sinema haval li Amedê. Tılım mali. Kuro sinema haval. المالة أزاد المالة Ne mali? Kuro sinema haval, bawer. ها أزاد المالة Ha sinema haval. Erê, Em şu derine çimata nabinir. içime ez ve nabînim. Kuru kan binirim. Ha dibine ya dibet sinema ya. Ucu atyalı sinema ya. Kuro zû film dest pê kir, zû werin. Etbilet cantane. Hem çava bikin. Erê ji ber wisa ji were dibêjim zû werin. Binirim. Ne fendar? بيجم القهوينا Ha tamam müteahhit kuru tamam estem canta hadi roj baş. De başa, başa. هادي هادي تشمغ îro jî em ê fêr bibin bê em bi kurmancî çawa cihê xwe dibêjin. Ha. Gava ku mirov ji hevdû bipirse bê ewlikî jan cihîye, hingê mirov cînava ku bikartîne. Ku dikeve şûna navê wî cihê ku em lê ne. Mirov dibêje tu li ku yî? Tu li ku yî? Ez li kume. Tu li malê yî? Tu li malê yî? Ez li malê me. Yani bi İngilizî wer û bi Fransî û. Bi Kurdî jî dibe li ku. Li ku. Li ku. Her car gerek li pê vebe. Ji ber wê ew cihê ku em ê navî wî bibêjin û em lê ne, em her car liyê datînin pêşiya wê. Em dibêjin ez li Diyarbekirê me. Ez li Diyarbekirê me. Ez jî ji Dêrsimê me. Na, Ne ji. Li. ez ji Dêrsimê me yanî tu ji wî bajarê yî, dê û bavê te ji wî bajarê ne, tu li wir çêbûyî belkî. Lê gava ku tu bixwazî cihê ku tu lê yî bibêjî, wê çaxê tu li bikartîne. Ha. Ez li Amedê me. Ew jî dibe. Ez li Diyarbekirê me, ez li Amedê me, ez li Culemêrgê me, ez li Amûdê me, ez li Mehabadê me. Her cara ku mirov navê cihê ku mirov lê ye bibêje, mirov lêyê lê dide dike. Ez li qehweyê me, ez li sînemayê me, ez li mektebê me. Bilê. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne mirov çi dibêje? Ez ne li sînemayê me. Ez ne li mektebê me. Bijî. We fam kir? Bilê. Bijî. Mane Kurdî hebûname ye. ماني مية